Partinin siyasi edi beyanname koyun her bir jartını diyar kirin hem AK Parti hem CHP hem partidini ve çeva ditman beyanname. Van beyanname mevzi haviydi. Gerçekten de beyanname AK Parti'ye de em hiki kevhaş bun çünkü tişte rasti de ortaya dene. Çünkü fazla 16 sale tişte ku kirinne em karın çıtıyıkın seri qalavan tiştadıkın. Fakat beyanname parti adına da genelde tişte hayali diyeyim berçava. Yani ya tişte ku çebune o yaji ku evet qat çeynebin tişte hayali. Mesela de CHP'de dibêjin em ê mekteba bê pere bikin îşxwe mekteb bê pere bûne artık hastahane bê pere bûne gelek tişt bê pere bûne fakat de AK Parti'ye de tiştê yapıcı hene ku kêmaniye divê dewletê de ji bo milletê ev ê tiştê ku têxin serê qalawan tişta dikin bi wê havî tê berçavê AK Parti'ye. Her bir jartına bir stuşarı Haziran'e. Jiber çi avkasa giringe mühime jibu Türkiye. Ji bo Türkiye pir mühime çünkü her seçim ji bo her devletî pir mühime. Fakat gerçekten vê seçimê artık hin mühimtire çünkü li ber çave ku Recep Tayyip Erdoğan beriya ku bê ser vê hükümetê di Türkiye'de ekonomi pir ne baş bû. Yönetim pir ne baş bû. Millet artık perişan bû. De dewra Demirel'de de a Ecevit'te a Tansu Çiller'de artık millet ji canê xwe malê xwe sıkılmış bû. Fakat di wextê Recep Tayyip Erdoğan de millet ilk defa dît ki devlet degerdi de milleti. Hem de Konya Kurmanca de hem de a Türk'a de hem de a Müslümantiye de medegerdi ilk defa. Fakat durum ki var çê bu ki hem de nava devletê de hem ji derveyê devletê özellikle dilnexwazê devletê ana li karşî özellikle vê camêrê giş bûne setkî giş bûne heval. Evanê ku di dünyayê de nehatana bahev parti û devletê ku di dünyayê de silav levdû nekirana li karşî vê camêrê giş bûn yek o dixwazin ki vê camêrê daxin jêrê. Çima van kesan Recep Tayyip Erdoğan axozun? Çima naxwazin çünkü heya ana camêrê ku dihatin milleti ayrıştırmış dikirin. Ama ilk defa camêr ki hat hem de Konya birleştirme milletê de hem de Konya ekonomiye de hem de Konya işa de devlet peşiya xwedî. Ev devletê ku elimî bûn weka devletê Ereba digotin bira Türkiye jî dibin emrê me de be tu tişkî neke em çi bêjin biraviya bike em bên rûnê em bên rabe biraviya bike fakat ilk defa vê camêrê bi a kesî nekir tiştê baş kir tiştê rast kir em nikarin biçûna xestexana belaş kir em nikarin biçûna mekteba belaş kir di her qoniyê de adimê ku avêt hinek devleta rahatsız kir van devleta jî gotin Türkiye artık qewlî ku Türkâ dibin biraz ileri gidiyor. Ev camîr ji hinkî ileri çû dixwazin ku pêşiya wî bigirin dîşa weka berê Türkiye dibin emrê wan de be. Ez benî ji Türkiye berê ra mixabin digotin devleta tarî ji ber çi? Çünkü devlet gerçekten tarihi bu. Kes nizanı bu ki ve devleti yönetmiştik. Henek jê digotin ew çaq Ergenekon yönetmiştik. Henek jê digotin FETÖ yönetmiştik. Henek jê digotin derin devlet heyî, derin devlet yönetmiştik. Kes ne digo hükümete gerçek yönetmiştik. Yani aku xwaneye, aku de meclisê de ye. Ji ber vê hawî jî ana vê camêrê naxwazin. Vê camêrê engelî wan tişta bû. Got ku ez devlet bim, ez li serê vê devletê bim, gere ez bi tenê yönetmiş bikim. Vê rastiyê jî anî ortê devletê dina û ê hundir rahatsız bûn. Ergenekon rahatsız bû, FETÖ rahatsız bû, vanê dina rahatsız bûn. Giş serî jî rakirin fakat başarısız bûn. Xwedê quvvet dayê ew jî li karşî gişa mizafer bûn. AK Parti ko 16 sala iktidarı Türkiye. Bi taybet ji bo heremê ji bo Türkiye di 16 sala da reformê çi avê hatin avêtin? Gelek reform hatin avêtin. Hem ji bo Kurmanca, hem ji bo Türk'a û hem ji bo Müslümana gelek reforma hatin avêtin. Ewle ji bo Kurmanca bêjim. Ez di salên notan de ez li lîsê de bûm, ez telebe bûm. Ew çax em giş zanin û me gişa em van tişta em yaşamış bûn. Em ji tirsar me nikarbû em bêjin em Kurmancin. Me nikarbû em bêjin em Kurdin. Di wan sala de zulüm hebû gerçekten de gavkadin jî ku miqal kir Ergenekon hebû, jîtem hebû, her türlî nebaşî hebûn, îşkence hebûn, mirin hebûn. Ku li soqaxa me Kurmancî gudarî bikira. Ya me gotana em Kurmancin felek daha serê me re va. Fakat piştî ku vê camêrê hat AK Parti hat serî ev 16 sale ji daha neh tiştê ku Kurmanc dixwastin giş hatin jî. Çi hatin jî Kurmancî serbest bû.
televizyona mesela va ezkarım kanala devleti de ez kurmancı haber bedim. Yani lisser diye artık gotun tuneye. Ev çağ dergi ne serbest bun, gazete ne serbest bun, gış serbest man. İnsanı mey ku de hapsade bun, ku merve wan biçuna haberdani ne karbun bir diğer haber bedana, bavi haber bedana. Çünkü kurmancı ya sağ bu. İnsani kul mekteba bun ya sağ bu. De sala notu haftada etşum li Kıbrıs min mekteb duxan. Jibokum kurmancı haber da her rod hatın bedeve deriye min tehdit dikirin. Fakat nava ve 16 saliyede çavaki ev çend sala ku dugotan Arap baharı yaşandı. Biramı da ez viyad bejim. Li Türkiye'ci Kürt baharı yaşandı. De nava ve 16 saliye davinde. Çünkü kurmanç çok hastin hatcı. Kemani tünene elbet hene. Fakat ve camiri çe adım avet kurmanç mecra engel derhast. Gelek cara ve camiri jibok ve dava PKK terörü ji baqede gahfavet fakat lüver tiştene baş çebun ve camerici li karşı milleti xoy Türk ol karşı van partiye Türk de zor durum ama mecbur marcana geri adım babece. Fakat ajuya baverim ki evi disa van adıma ben avetin o disa ve refahiye bir orta. Ayrıca bu Müslümana de sala notan de Müslüman ne karbun bu kadar Müslümanınci. Nikarbun seri xo bikirtana, nikarbun biçuna camiye, nikarbun biçuna Kur'an'ı bixuyinin. Vana gış yasaklanmış bun. Eko Kur'an dixondin, eko li mecd dikirin, li mekteba, li askeriya, li her derî mimlenmiş dibun, fişlenmiş dibun. Ve ji icdihatın avetin, diçun malevan takip dikirin, pireka ki sergirt dibe, li mala ki secade hebe, van insana ji icdihat davi avetin. Fakat düve 16 salinde ev serbesti, ev serfiraziş şey bu. De Konya Türkaden dahi gelek kemani hebun. Li İstanbul, li İzmir, li Ankara millet ne kadar bu biçuna hastakhana. Millet ne kadar bu biçuna mekteba. Tünnebun hebu. Fabrika tünnebun her der gırtı bun. Şirket ve fabrika ko hebun. Ne kadar bun iş bıkrana. Fakat ana de her Konya'da hem ekonomik özgürlük hem sosyal özgürlük her tuşhatiyeci elhamdülillah kemaniye ko heneji ana biiznan xwedê ku vê seçimê jî bi muzafferî derbas bike büyük ihtimalle wan soruna giş ji ortaya rabin. Brez akil dest komî zanin piştî heftê hezirane ku PKK li bajarên Kurda çal û xort hendekan vekir. Gelê Kurd ve 24 Haziran her ser sandoqê gelo tesira hendeka çavê. Bine durum ki çawa çêbû gavkadin jî min got li Türkiye em kurmanç me Kürt baharî em yaşamış bûn lê em ne farkında bûn. Heft heşt salê vê dawîn beriya vê 2 salê ji ber ku barış sürecîkî hebû em pir rahat bibûn. Millet giş pir rahat bibû. Herkes karibû îşê xwe bikirana li vir îş ortamî pir zêde bûn. Millet pir rahat kir. Herkes karibû rahat biçûna mektebên xwe îşê xwe. Fakat gereksiz yere gizliden bi destega FETÖ'cî ew çağ polis û askeriye û adliye de FETÖ'cî pir qewetlî bûn bi destega vana jî nava şehir tije silaha kirin nava şehir tije bombaya kirin hay kesî jê tune bû rokî em rabûn gotin em hendeka qazmî kiro ji bo kî qazmişkî ji bo kurmanca tu mala kurmanca xiratkî ana tu hendek qazmişkî mecbur polisî müdahale bike mecbur askerî müdahale bike mala kurmancayê xelab ve ev ya gereksiz yere ku kirin gelek nebaşî çêbûn ana HDP var bu ki gelek insani kurmancı Türkçe artık dugotun kujubo ve davet bakada em destek bedin HDP bra HDP jitev meclisi bra HDP jitev belediye ku ve davet be destek kurmanca ve Türk'a behdur bakada siyasi olarak de seçime 7 Haziran edeci aliye Türk'a dahi epey ray hatın sendin de hayata xwede ilk defa HDP jisedi 13 send و حشتي حب ملتوكيلي سند وكت مجلسي ام كرمانج ماكو ام كيفا ما هات ماكو ارتق في دعوه بقدت شنكي بحشتي حب ملتوكيليا كنت هذا مجلسي محقق حكومات يجي بي او اوراق بينا وفي دعوه في بحضور بقدين حتى خدي وركر حكومات كم ملتوكيلي سند جبوي مجبور ماكو بهدابيره بهفدور حكومتي قول مشبكه فقط هنا صندوق نهات بونغرتن ساعات بين شاشي ايفاري دمر تاشدار كات جوكو از بمهابيره جي كواليسيون تشيكم از باخ بارتي تشيناكم ام قش ام شاشمان
مگو آنا اف 100 سال بو اف مجادله کو هاتیه کرن اف خونه هاتیه رجاندن گش نوا دوی دمرتاش ده دمرتاجی به امری قاندیل و اروپای مالا کرمانجا خراکر چونکی کم تکتنا حکومت اوشاق انا از هفت هشت حب باقانتیه بهاتنا دنا وان هفت هشت حب باقانتیه ده هر یکی ده انا از اوی 10,000 20,000 انسان کرمانج تکتنا ایش تکتنا راحتیه و دنگه وان هر دو پارتیا محقق اوی مثلا کرمانجا کدا اوی بهاتنا قداندن فقط ملت ویا ناخوازه ملت اوروپا ای امریکا ای کو سلاح بارونی ای کو فایز بارونی اوان تشتا ناخوازن چونکی دعوا کرمانجا کو بقده پری کو جوان را تیوی بقدن اوانا جیوک قوقلایا پقاقی او دمر تاش قلانمیش دکن نهیشتن کو تکف حکومتی نهیشتن کو وی خوشیتیه باشیتیه چه و امردانوان گوتن هندکا قازمیش بکن هندکا قازمیش بکن مالا مگش اخرا کرن لدياربكر اقونومي قديا او بارش حضور اورتامي قديا ملت ودولت دي ساعات قرشي هاف وقال لك نباشي تشيبون اما الحمد لله انا ديسا ملت فيها فرق كر جبوي د سچما سيما پشتي يدي حزيراني ده جي 13 هات نيازدا وبتخمين من دوي سچمي ده ابي تكن بند هاجي چونكي ملت يتكيا كداوان وان بنباشي قلانmış kır de 24 Haziran'da da emir via bibinin gış yaşamıştır. Gelek spas ikinci vaktine. Spas dikim, per teşekkür dikim mal avabe. Kardeş var razıyım. Bele Hasan Ortaş